Ev duyemîn sal e ku Partiya Demokratî Pêşverû Kurd li Sûriyê roja cil û bergên Kurdî di dehê meha Avdarê de li dar dixe da ku bibe yek ji cejnên netewî di Rojavayê Kurdistanê de. Di ahengeke biçûk de li bajarê Qamişlo cil û bergên hemû herêmên Kurdistanê hatin pêşkêşkirin, çi yên jinan û yên mêran. Da ku ev cil careke din werin lixwekirin di jiyana rojane de weke demên borî. Salekê me belavok vera kirin, sala bû me me şekil derxist. Îsal me xwest bi rengekî din ku em kulturê kurdî yanî bi ji kesê civaka me yê Kurdistana Sûrî re. Bi rastî name me jê ew e em ê çiqa bixawilînin bêjin kurd tune ne. Em wek jin em ê bêjin em kurd hene. Ger bi cilê me be, ger bi kêfa me be em hene. Awayê lidarxistina ahenga şeva zemawendê jî ku tê naskirin bi şeva henê hate pêşkêşkirin. Da ku ev kultur careke din vegerin nav civaka kurdî. Û li gorî folklornasê kurd Salihê Heydo, Cil û berg nasnameya netewî ya miletan e. Çi miletê hebe ji xeyrî xwe kifşê bi awayê re. Miletê me jî bi awayê cil û bergê xwe ji miletê din kifştir e. Ji ber cil û bergê kurdî rengareng in. Rengê buhara Kurdistanê tê, rengê çayê Kurdistanê tê, rengê kulîlka yê, rengê kevokê yê. Cil û bergê mêrê kurd rengê ê pinikê, ew xetê ê pişta wî dixet xetî. Kum û kolojî wî rengê çayê Kurdistanê yê. Cil û bergên kurdî nîşana dîrok û xwezayiya Kurdistanê ne û bi dehê salan ev cil hatibûne qedexekirin ji hêla rejîmên desthilatdar li ser xaka Kurdistanê. Lê niha û bi serkeftinên kurdan re careke din ev cil vejîn dibin û her kesekî kurd li xwe dike. Nûbar Smaîl, NRT. Qamişlo.